Heta sala 78ê em li ser gundê xwe îtiyadî jiyayîn û muşkîle me nebûn. Piştî sala heft teban sala 78ê yanî nîzama Saddam, rijema Saddam teban ew qerara derka xelkê gunde hemiya bîn neciyet nêzîktir ke seytera nîzamê li ser bîtin. Jiyaneke derdeserî em hînayne komelga Herîr. Key hate wêrî teban hel lehza yekem xelkê me tişî nexweşiyên nefsî bûn yanî ke temaşe kir ew cî ke em lê danay ciyekî zor zorî bê serûber û xirab bû xaniyê qurê bûn aw nebû yanî kareba nebû meşakilê zor hebin bû xelkê me yanî kel yekem merhele hatiye Herîrê meşakilê zor bû me çêkirin li Herîrê. Ve we yek bû merhelê ke em daneya Herîrê. Uca li wêrê sebir sebir xelkê me Taban kewte ser îşê û hawile kir xwe biguncênî li ge pî Herîrê yanî hey şûl kirî hey kasibî kirî hey bûye muwazzaf. Pêşewey Saddam bêt xelkê me dizanî dê me girin. Bû çunku me delîl hebû xelkê me li Qoştepe 31 heft hate girtin û piştî hingî xelkê me pêş ewe jî 31 heft jî bêt xelkê me dizanî dê hey hête girtin çunku exbarî hebû yanî me dizanî. Xelkê min cema Herîrê Seyda li wexte yanî teqrîben ez çêm bêjim sê manga şêwê kes li mala xwe nedibû şêwê em li derê bûn debî çûbayne çola nûz ba li tirsa da. Dey heşt Saddam hat yanî saet pêncî spêdê pêncî spêdê teban min cema Herîrê min cemaeke diyar e wazih e. Dewrûberê Micema'a Herîrî hemû tawa qirb, heres, heresê taybet yanî xas kel ke awamir li Saddam tu wergirtin hatin. Zorbe xelkê me ji hebû xwe teslîm nekir, xelkê me hebû zor helatin, hebû xwe qurtal kir. Taban yek ji wan ez ke kura Enfal im, sala 1983 ke ez çito qurtal bûm. Kak Hadî ew cemaetê Kak Hadî û mecmu'a xelkekî dî yê me spêdê saet pêncê, Çûna metarê Herîrê şûl kir. Ê li metarê Herîrê teban yê li deşta Herîrê metar. Li wêrê ewa cemaetê kirêkar bin. Spêdê saet pênc teban hatin berê xwe kirê min cemaeya tewax kir. Kê tewax kiriye? Quweta Saddamî. Ê teban ew dîçiken hewar kir. Yanî hewar kir û bi min cemaeyê de hatine xwarê gote hestin bi helên hatin dê me girin. Meseleke ew ew pir newa hene em li xewê hestayîn. Pir newa em li xewê hestayîn û em şiyayîn xwe qurtal keyin û ez zorbey zor ew ê li geme jî me çûye nav batasê her seta 95 hat negirte yanî seta pênc şeş xelas bûn. Kes nema heme yanî çunke li quweta Saddam li piştê zû rê we hata nav batasê û xelk heme seheb kir. Ew ê ew ê mabî seheb kir. Xelkê me ew ê derbas jî bû. Çem teban li 10 salî Heyî heyî li 10 salî kêmtir jî hatiye girtin. 10 salî tu hisêb bike berew sere we heme hatine girtin. We 90 salîş me hey ke şêd biye ke hîç hîç dunyayê de mafek niye tu tu bêje şêti tu tu gunehbarî ew jî hatiye girtin û yê bir û yê enfal kirin. Yanî niyeta Saddam ew bû zurriyet zurriyet weko zurriyet Barzanî nemînît. Bi ewey careke dîkenî Barzanî neşên berdewam bil şoreşê dixwe berdewam bil serkewtinê dixwe jiyanê de. Saet pêncê ka Kak Hadî hewar kir yanî hestin ji xewê bi helên. Ew wextê em hemil li nav ciyê dixwe hatîne derê teban. Ez bim birayekî min bû we babê min îj bû. Teban babê min ziyatır di xema me her du bira de bû. Gotin hing bes xwe qurtal ken ez ê pîr im û bi umr im lewanê ye û seta set ji min nagirin. Û sîqe bi xwe bû got elesas wi negirin. Gotin bes hing derbas bin. Zorî ji me gote babê xwe li geme were dê çîn her çito bîtin dê şên ewekê keyn. Babê min nehat gotin ne muhîm hing in. Hing kerin min nagirin. Fi'len em çûn seyda em çûne nav Batasê. Li Batasê teban li Batasê ke em çûn geştine cimaeteke dî ya zor. Kir. Hêza Saddam jî taban ew batasa heme tewax kir. Quwet li heme layekî hate nav baxça. Yanî daxil bû. Hîç mecal mecala hela nîniye. Min û birayê xwe û mecmuekê dîkenê em rêyek me dîtewe. Hemû de'l û dirî bûn. Me xwe baz da. Tirs mecala tirsê nebû dê be êşî dî me me xwe baz da em çûne nawa de'l û diriya da. Li wêrê em çûne nav gomêt awê da. Nav gomêt awê da teqrîben du saeta bes henasê xwe me yayîna derê. Difina xwe me yayîna derê bes henasê wergirîn. Mecala hîç a dî me nebû. Sereray hindê ji sê car hatine hinda û me gotî yalla itla. Gote me itla taban ke we digot itla yanî heste. Wa em dîtîn bes neşiyan bêne nav wêrê me bînin. Me jî teban guhê xwe neda wan. Me got eger hatine bin wa dar û bara wa di riya re em înayne derê ser çawa. Em mecmu'e kesek bûyn li wêrê ew mecmu'e kes em hemû xelas bûyn. Sê heta yanî eger eyb nebêt hatin bi serê me de jî dimîst. Li wêrê niye mîst me de dikir yanî bes bi hindê de li ciyê xwe rabûyn. Em hene rabûyn me me tehemil kir teqrîben sê saetan em di nav wê awê de bûn. Piştî we sê saeta em hatîne derê çûne li wê dî Batasê hel bin dare em mayîne we teban wextî çû bin de dewrê saet 12 û yek bû ke em hatiye derê. Wi wexta çû bin ketanek mabûn micema'a Herîrê menşeêt xwe pir kirbin heme birbin. Em li wêrê mayîne li nav Batasê heta şevê. Şevê kak Mihemed Axa rast xelkê nwênerê dixwe li me hinartin em birîne gunda. Gundê dûr Herîrê. Gotî lêre we pêca tu hink hurr in çi dikin werin. Jo fi'lan em pê rêgê derbas bûn teqrîben 15 rojeka em li derewey gunda mayîne we. Em nav gundê dewrûberê di Herîrê dijiyayîn. Nav malê di xelkî de jiyan. Bi rastî xelk zor mihreban bû. Zor yanî çake û rêzeke baş baş li xelkê bû. Teban heta heta Sedam jî mabû em het tirsiyan careke dî Sedam bêt me bibet. Yanî jiyana me hemû ezab bûye û yanî nexweşî bûye bi rastî. Me çi xweşî nedîtin. Belê seyda. Heta 2003 hîç kesekî nezanî Barzanî mayne yan nemayne. Û ez kesî ji qenaet pê nebû eger te gotibay Barzanî nemayne qenaet pê de. Heta carekê Sedam li televîzyonê bi serahet gotin Barzanî min heme muşerretî cehennemê kirin. وتواطأ معهم بعض من سموا بالبرزانيين وقد نالوا عقابهم الصارم وذهبوا الى الجحيم. Ew wextî guman bi alemê dirust bû ke Saddam hemiyet qetl û am kir, hîç mecal tê de niye. Gencên nû mefrûz e em ewêd qedîm wê hênê bikeyne tarîx, binivîsîne û bikeyne film. Filma çê bikeyn bo ew careke dî biçûkêt me û ewêd paş me tên bizanê çê bi serê me hati. Ba li bezir nebî ew tarîx e. Çunke ew tarîx e tarîxeke zor zor a reş e. Mefrûz e gencêt meş her heman tişt belam debê em pêşrew bîn li wê meselê. Yanî bişên filma çêkin ser wê meselê, bişên bikeyne tarîx, yanî bikeyne kitaban û ew hedesane bo ewê gencêt me bişên bizanim çê pêş we hate. Bab û bapîrêt we û birayêt we û ewêt keşwa meztir çi bi serê we hate. Gencêt me tebî zor zor hişyar bin wê meselê, tebî û hênê zor pend wergirin. Bavê min tu hisêb ke em deh ya 12 sal bin bavê min nema. Yanî li 12 saliyê re hesab ke min bab nîye. Yanî ez bê bavê mezin bî. Wayê kem û kurtî li birayêt min û daya dayika min me nebîne yanî hemiya çawê li me bî. Bes tu hisêb ke bê bab em ê çî. Yanî nebûna bab yanî tiştekî gelekî naxweş e û mezin e. We teban bîreweriyê di babi jî min ê li bîrê zor bîreweriyê di babi ew ê dike bab.